Piştî mehekê dibistanê Kobanî vebûn. Yanî em jî vegeriyan dibistanê. Yanî ez pir kêfxweş bûm. Yanî înan hat kir kî çax vebe ku em vegerin. Yanî wextê ku mesela me li malbatê xwe dinêre stor û niştine û îxbarê mutabae dikine me nedixwest em ku di wî cewî de tim cewê îxbarê û cewê herbê bin. Me dixwest em vegerin xwendinê xwe, hevalê xwe, mamostê xwe, her kesê ku em ji wan hez dikin em bibînin. Ez naxwazim dibistanê xwe derkevim. Ez dixwazim ez dixwazim bes werime dibistanê xwe, hevalê xwe bibînim, mamosteyê xwe bibînim, hevdir re bixwînim, hevdir re risim bikin, hevdir re sîz bikin. Ax, hewa û avê de dijîn. Em fetrekê nedihatin dibistanê xwe ji ber êrîşa dewleta Tirk Û niha jî dibistanê me vebûn em dîsa tên dibistanê xwe û dixwînin. Em ti carî nahêlin dewleta Tirk dibistanê me kilît bikin û em dixwazin xwendinê xwe berdewam bikin. Zarok îro gişkî kêfxweş in weke em dibînin jî îro hatine dibistanê ye. Bi awayekî wêneyên xwe çêdikin, bi êşê xwe bi riya wêneyan derdixin, bi riya muzîkê derdixin. Bi moraleke moraleke 100% hatine dibistanê ye û ji dibistanê xwe pir kêfxweş dibînin. Em jî em jî bi riya wan em jî kêfxweş bûne ku hemî zarok têne ew hîro dibê hevalê xwe tu siba were, ew dibê tu siba were.